Komîta Lêkolînan ya Navdewletî di raporteke xwe de Netewên Yekbûyî û rejîma Sûrî weke berpirs di ber derengxistina alîkariyên mirovî bo ziyandîtiyên erdhejê li Sûriyê dan nîşan. Duh Komîta Lêkolînan ya Navdewletî di dawîn raporta xwe de ragihand ku civaka navdewletî û di nav de Netewên Yekbûyî di gihandina alîkariyan de bo Sûriyan bi ser neketin. Ji ber ku agirbest piştî erdhejê yekser nehate ragihandin û alîkarî bi şîweyekî bilez û çalak negihiştin ziyandîtiyan û ev sedeman ji Sûriyan re diyar kir ku ti aliyekî piştgiriya wan nekir û pêwîst e lêkolîn di vê derbarê de werine kirin. Di heman demê de Paulo Bênêro Serokê Komîta Lêkolînan ya Navdewletî ragihand ku hemû alî berpirsyar in di ber derengxistina alîkariyan de û daxwaza lêkolîneke serbixwe kir. Bênêro dibêje, Di dema ku Sûriyan bi qehremanî hewl dida ku alîkariya qurbaniyan bikin, civaka navdewletî û rejîma Sûrî di gihandina alîkariyên bi lez bo bakur rojavayê Sûriyê bi ser neketin. Komîta Lêkolîna Netewên Yekbûyî rexne dike û li ser zarê komîsarê komîteyê dibêje, Rêxistinên mirovî dikarîbûn alîkariyê bikin bê ku li benda destnîşankirina xalên sînorî bimînin. Komîta Lêkolîna Rejîma Sûrî bi rêgirîkirine li pêş gihandina alîkariyan di riya sînor re bo ziyandîtiyan tawanbar dike. Her wiha Desteya Tehrîra Şam ya ku berê bi Beraya El-Nusra dihate naskirin, bi redkirina alîkariyên ku ji Şamê tên tawanbar kir. Û di vê derbarê de Paulo Binêro dibêje, Em niha lêkolînê derbarê rêgirîkirina aliyên şer ji gihandina alîkariyan re bi şêweyekî rêbazkirî dikin.